Belînetên dewletên Yekbûyên Amerîkayê di heman demê de lîderên Yekîtiya Ewropayê jî ji bo cezakirina dewleta Tirkiyê di nava du rojan de li hev civiyan û di encama civîna xwe de jî ji bo sepandina cezayên li ser dewleta Tirkiyê gelek biryar derxistin lê beriya ku em derbasî wan biryaran bimin kamkîmekî li paşxana wê yekê temaşe bikin çawa ku dewleta Tirkiye li herêmê bo sedemê alûziyeke mezin û sereke. Berê dewleta Tirkiye keşta xwe Oruç Reis di meha tebaxê de ji bo lêgerîna xazê şandı bo Rojhilatê Derya Spî û vê yekê jî hirseke mezin li nava welatên endamên Yekîtiya Ewropayê bi taybet di serî de Yunanistan û Qibrîsê dabû çêkirin. Li ser vê yekê Fransayê jî her dem bertek û nerazîbûniyên xwe anîbû ziman. Li vê çarçoveyê de dewleta Tirkiye ku di meha tebaxê de dest bi derxistina provokasyon û kiryarên xwe yê nerawa li Rojhilatê Derya Spî kiribû ji aliyê gelek welatan ve rastî bertek û nerazîbûnan dihat lê dewleta Tirkiye tevî vê yekê hemû jî di pêkanîna kiryarên xwe yên li Rojhilatê Derya Spî de bi israr bo her kengê welatên Yekîtiya Ewropayê ji bo cezakirina Tirkiye civiya bûn, dewleta Tirkiye keştiya xwe Oruç Reis careke din ji Rojhilatê Derya Spî vedikişand û dema ku civîn bi dawî dibû careke din keştiya xwe vedigerand li herêmê. Li aliyeke din têkildarî nerazîbûna dewleta Tirkiye bi taybet ya li herêman jî gelek alozî derketibûn holê herî zêde jî li Derya Spî ji ber kiryarên dewleta Tirkiye Yunanistan û Qibrîs xwedî bertekên zêde bûn ji ber ku dewleta Tirkiye bi awayeke rasta rast mafê wan ango xaka wan bin pê kiribû herêmên ku dibin kontrola wan de ango di qada navnetewî de jî dewleta Tirkiye bi kiryarên nerawa pêkanîn û li ser vê yekê bertek û nerazîbûneke pir zêde ji aliyê Yunanistan û Qibrîsê ve hebû. Tevî van her du welatan Fransa jî di nava hewldaneke pir zêde debû ji ber ku dewleta Tirkiye bi kiryarên xwe hem yên li her du welatan û hem yên li herêmên din yên rojhilata navîn jî li hemberî Fransa her tim derdiket û dijberiya xwe ya ji bo kiryarên Fransayê tanî ziman ev nakokiyên di navbera dewleta Tirkiye û Fransayê de hişt ku Fransa di dema derketina lîder ango di dema pêşnara ji bo cezakirina dewleta Tirkiye de xebateke berfireh ya li herêmê bide kirin. Li ser van civînan û li ser van kiryarên dewleta Tirkiye welatên Yekîtiya Ewropayê gelek caran dewleta Tirkiye hişyar kiribûn û ji ber kiryarên wê ku di meha tebaxê de li Rojhilatê Derya Spî pêk anî di meha cotmehê de dewleta Tirkiye hişyar kiribûn û gotibûn eger dewleta Tirkiye van kiryarên xwe dewam bike ew ê di civîna ku lîderan ya ku di 10 û 11 kanûnê de were darxistin rasta rast li hemberî dewleta Tirkiye vê carê cezayan bi awayeke eşkere nişan bidin û cezayan jê li ser dewleta Tirkiye ferz bikin. Ev ceza jî bi çawa nemê di nûçeya xwe de hîn bibin lê beriya wê yekê ku bi taybet bertekên herî zêde yên ku li dijî dewleta Tirkiye derketine em hinekê li ser vê yekê agahiyan bi bînerên xwe re par ve bikin. Di heman çarçoveyê de welatên Yekîtiya Ewropayê di nava du rojan de lîderên welatên endamên Yekîtiya Ewropayê civînên berfireh li darxistin ji ber ku cezakirina dewleta Tirkiye û tiştên pêwîst e ku divê li hemberî Tirkiye werin kirin çine nîqaşeke berfireh ya di navbera wan de pêk hat. Piştî civînê jî êdî di saetên sihariya roja 11 kanûnê de welatên Yekîtiya Ewropayê encamnameya civîna xwe jî bi raya giştî re par vekirine lê li aliyeke din dewleta Tirkiye ya ku keştiya xwe beriya civîna Yekîtiya Ewropayê ji Derya Spî ji Rojhilatê Derya Spî vekişandî vê carê nekarê welatên Yekîtiya Ewropayê bide xapandin ango serokê Konseya Yekîtiya Ewropayê jî da diyarkirin ku dewleta Tirkiye de her tim dema Yekîtiya Ewropa ji bo civînan ku li dar dixe ji bo cezakirina dewleta Tirkiye leystûka pisîk û mişk dide meşandin û ji bo vê yekê jî dewleta Tirkiye hişyar kiribûn lîderên Yekîtiya Ewropayê di civîna xwe ya herî dawiya ku di rojan de pêk anîn biryara cezakirina dewleta Tirkiye dan